د نوچەیەکێ دندەژی تەمەشەڤارên hêja Meclîsa Cîbicîkara Kantona Raqayê ba armanca şûrvekirina rewşa siyasî ya herî dawiyê li Herêmê komxebatek li dar xist. Komxebat dibin sernavê berbixurtkirina diyaloga civakî li navenda çand û hunerê ya li bajêr hat li dar xistin. Bi dehan rewşenbîr, siyasetmedar, hiqûqnas, endamên Mesedê, şêx û rospiyên Herêmê beşdar bûn têda. Di wê komxebatê de piştî deqeyeke rêzgirtinê axaftin ji aliyê hevserokê Meclîsa Sûriya Demokratîk Mesedê Mehmûd El-Muslit ve hate kirin. Mehmûd El-Muslit behsa pirsgirêkên civakî û rewşa Herêmê ya herî dawiyê kir. Komxebat bi vekirina deriyê nîqaşan bi dawî bû. مع الحكومة بدعوة من أهالي مدينة الرقة والمجلس التنفيذي في المقابل. بداخوازك ji xelkên Kantona Raqayê û endamên Encûmena Kantonê, hevserokê Meclîsa Sûriya Demokratîk Mehmûd El-Muslit semînerek li ser guftûgoyên civakî û rewşa Herêmê ya herî dawî pêşkêş kir. Em hemû zanin rewşa ku niha tevahî Sûriyê tê re derbas dibe. Ji ber wê pêwîst e komxebatên bi vî rengî her dem û dem werin li dar xistin. Ji bo ku tevahî gelê Sûriyê bibe yek dest û kar be pêşeroja xwe ji xwe re ava bikin. كسوريين على وحدة الأراضي السورية. ليس فقط على مدار